Hoj ji gunehê xwe hebe ji ber ku pirbîna gunehan dilî mirovan hişk dike. Û demê dilî mirov hişk dibe, mirov digihîşe astekê ku dengî tu kesî nabîse. Û him jî heta ku dengî xwe jî nabîse. Yanê digihîşe astekê ku behwariya xwe bi gotinê xwe jî nayê. Û dîvro hêdî hêdî hezkirina wî mirovî kêm dibe. Û demê hezkirina wî kesî kêm dibe artaqê dilî wî hişk dibe. Ji ber ku hezkirina wî kêm bî. Îbranî, Îbranî beşa sisiyan û jimara 13. Lê belê heta roja ku jê re dibêjin îro heye, her roj hevdu bişidînin. De ku dilî tu kesî ji we bi xapandina gunehan hişk nebe. Pawlos di vir de xeberê dide me ku medem îro em hene, em fersendê bibînin ku em hevdu bişidînin û bi lez ji gunehên xwe xilas bibin. Ji ber ku em nizanin sibo em hene an na. Ji ber vê yekê ji me tê xwestin ber ber ji gunehên xwe azad bibin. Ji ber ku eger em wisa nekin, Îblîs tê û me dixopîne. Yanî eger tu ber ber ji gunehê xwe, ji şoşitiyê xwe xelos nebê, Îblîsî tê te dixopîne û hîn û hîn te dikişîne wê guneho, hîn û hîn te dikişîne nav kurtê û hêdî hêdî tu di wê gunehno de derê. Ortoqê tu digihîşe astekê him hezkirin di jiyanê te de kêm dibe û him jî dilî te hişk dibe. Erê. De ku yanî Îblîs vî tiştî gî dike, de ku em şoşitiyên xwe rast nekin. Erê, demê tu şoşitiyê xwe rast nakî wê çaxnê te ji Xwedê ve dûr dixîne. Demê tu ji Xwedê jî dûr ket ortiqê hêdî hêdî jiyanê te ber hilweşandbînê ve derê. Û tê pê bihesê ku jiyanê te rind e û tişt tune. Na, tu were rastî û têkevî kûrbînê jiyanê xwe tê sekê Tu hindo bîye. Erê wek Edem û Hewa, Îblîs hat û ewna xapandin û wan di cî de lêborîn ji Xwedê nexwestin. Lê ji Xwedê reviyan. Û tu werê rastî eger Edem û Hewa di cî de lêborîn ji Xwedê bixwestina, yanê wê mesela mezin nedibî, wê Xwedê di cî de ji wana re bibexşanda. Îcar demê te dî, îcar demê tu şoşitîkê dikê bi lez lêborînê ji Xwedê bixwaze û carek din li wê şoşitiyê venegere. Ji ber ku demê guneh di jiyanê mirov de pir dibe, dî vira dilî wî kesî hişk dibe. Û hêdî hêdî hezkirina wî jî kêm dibe. Erê ji ber ku qosirî gune pir dibe, qosirî şoşitî di jiyanê mirov de çêdibe, hêdî hêdî hezkirin di jiyanê wî kesî de kêm dibe. Ji ber ku gune sedemeke ji sedeman dihêlê ku hezkirinê mirov kêm bibe û dihêlê ku mirov ji Xwedê dûr keve. Erê ji ber wê yekê ber ber ji guneyê xwe azad bibe. Belê û ji Xwedê bixwaze ku Xwedayê jîndar te ji wê yekê azad bike. Û belê ortoqê bi çavekî demê wê mirovo digihîşê wê yekê, demê mirov digihîşê ku ortoqê hezkirinê wî kêm dibe, ortoqê bi çavekî biçûk, bi çavekî biçûk li mirovên der dorê xwe dinire. Yanê qîmetê nodê mirovên der dorê xwe û zêdebî li ser vê yekê qîmetê nodê xwe jî. Û demê ew mirov digihîşê vê astê, digerê û diftilê ku zirarê bigînê mirovên der dorê xwe. Belê, ew mirov digihîşê vê astê. Wek padşe Şawul. Ji ber ku qasirî guneh di jiyanê wî mirovî de pir dibiye, qasirî guneh di jiyanê mirov de pir dibe, hezkirina wan kêm dibe, hezkirina wî kêm dibe. Di Mette beşa 24an û jimara 12 de Îsa Mesîh ji me re got çi? Got bi zêdebîna neheqiyê hezkirina gelekan wê sar bibe. Di vir de Mesîh behsa rojên dawiyê dikir. Yanê di vir de xeber dida ku yanê rojên dawiyê yanê bi zêdebînê neheqiyê hezkirinê gelekan sar dibe. Erê yanê qosirî ku mirov di nav guneho de dare, di nav guneho de dare, qosirî guneho dike, qosirî şoşitiyê dike û ji şoşitiyê xwe fêr nabe û şoşitiyê xwe dûr nake û gunehê xwe lêborînê jî ji Xwedê naxwaze. Ortaxê qosirî wê guneho di nav vî mirovî de çêdibe, hezkirinê pirrikan, hezkirinê pirrikan kêm dibe. Demê hezkirin kêm dibe dil hişk dibe. Ev yek ji. Û rojê me yê îro em vê yekê di nav gelekon de dibînin. Îcar ji dest gunehan hezkirin di jiyana mirovan de kêm dibe. Ev yek ji. Îcar demê te dît ku guneh di jiyana te de çêdibe li ser xew neke. Di cih de lêborînê ji Xwedê bixwaze û ew dilsoz e û rast jî parêze ku li gunehên me biborîne. Di nameya Yuhenne de ya pêşî de beşa yekemîn û jimara nehe de dibêje, Lê eger em gunehên xwe aşkere bikin, ew dilsoz e û rastî parêz e ku li gunehên me biborîne û me ji her neheqiyê baqij bike. Îcar ji niha û pê de ber ber ji şaşitiyên xwe hîn bibe û ber ber ji Xwedê bixwaze ku te jê rizgar bike, li ser xew meke. De ku dilî te hişk nebe. Îcar niha seke çi guneh riya te girtiye ji Xwedê bixwaze ku te jê azad bike û carek din lê venegere. Îcar bila tu kes ji we neyê xapandin de ku guneh dilî we hişk neke. Belê, guneh dilî mirov hişk dike. Ji ber wê yekê ber ber ji Xwedê bixwaze ku te ji wê yekê azad bike. Îcar hoş xwe hebin de ku hîn ji Xwedayê jîndar dûr nekevin. Demê tu ji Xwedayê jîndar dûr kevê wê çanê jiyanê te tevayî hildiweşê û jiyanê te hinda dibe. Belê, îcar demê te dît ku guneh di jiyanê te de çêdibe, li ser xew neke, di cih de lêborînê ji Xwedê bixwaze û ew dilsoz û rastî parêze ku li gunehên te biborîne. Îcar niha û pê de ber ber ji şaşitiyên xwe fêr bibin û ber ber ji Xwedê bixwaze ku te jê rizgar bike, de ku dilî te hişk nebe. Îcar niha seke çi guneh riya te girtiye, ji Xwedê bixwaze ku te jê azad bike. Îcar bila tu kes ji we neyê xapandin de ku guneh dilî we hişk neke. Belê demê tu tê xapandin, demê tu cih didê Îblîs ku te bixapîne, demê tu tê xapandin guneh pir dibe, demê guneh pir dibe dilî te hişk dibe, demê dilî te hişk bî hezkirin cem te kêm dibe û demê hezkirin cem te kêm bî ortoxê ne tu rêzê didê xwe û ne tu rêzê didê der dûrê xwe. Wê mirovo hêdî hêdî hinda dibe û hîn digero diftilê jî ku zirarê biginê der dûrê xwe jî. Îcar ji niha pê de ha ji dilî xwe hebe, ha ji hoştiyê xwe hebe û ha ji gunehê xwe hebe. Te di ku de guneh kir, te di ku de şaştî kir, ber ber bi lez bibeze Xwedê û lêborînê ji Xwedê bixwaze û Xwedan dilsoz û rastî parêze ku te ji wê neheqiyê baqij bike û ji te re biborîne. Lê carek din venegere wê şaşitiyê xwe û gunehê xwe. Îcar bila tu kes we nexapîne de ku dilî we hişk nebe. Û ez birayê we azad ku se bara bîm.